Padîşahtiya Behlûl Behlûl dane rojekê li ser textê birayê xwe Xelîfe Harûn Reşîd rûdinê. Çend deqe pê re xizmetkarê qesr û serayê ew li ser textê xelîfe rûniştî dibînin. Çer xwe digihînê wî ji ser text datînin û bi kulm û piênan lê dixin. Behlûl qûr qûr digrî. Bîskek derbas bû, Harûn Reşîd hat serayê û dît ku wayî kekê wî Behlûl qûr qûr digrî. Jê pirsî bê ka çima digrî. Ew ên wê derê gotin Behlûl curm û xetayekî mezin kiriye. Li ser textê te rûniştibû. Me jî ew ji ser text daxist û me lê xist. Harûn Reşîd ji ber ku Behlûl digiriya xemgîn bûbû. Ji ber xetayên wiha ka dibe meriv li Behlûl bide. Behlûl, ez li ser navê wan ji te uzrê xwe dixwazim. Birayê min, ne ji bela li min xistine ez digrîm. Ez çend deqa li ser textê te rûniştim, min ewqas lê xistin xwar. Ka wê rewşa te çawa be gelo? Ez bi ber te dikevim û ji ber vê yekê digrîm. Ev gotinên Behlûl tesîr li Xelîfe Harûn Reşîd kir û rondik ji çavê wî hatin. De ka bêje keko, ez çawa tevbigerim ez ê xilas bibim? Behlûl dane jî wiha şîret û nesîhet lê kir, Bi edalet tevbigere, kesî ji xwe neêşîne. Bera xelkê te ji te memnûn û kêfxweş bin û li pey te dua bikin, encax tu yê bi vî şiklî xilas bibe.